Silav û rêz, ez Doktore Şevîn Mehdî me, nûjdara nîşteciya Dirîm nexweşiyên afret û zarokbûnê. Min diviya hindek şîretit am bikem bo afretê ku ya dûgiyan bîtin an hizra dûgiyanbûnê diketin, bi taybet ku em ê nêzîkî heyva Remezana pîroz dibîn, da ku bizanîtin ka erê ev heyva Remezanê dê tesîrekê lê ketin an meselen dê şîtin Remezana xwe biketin û bigirîtin rojiyê xwe an îhtîmale zehmetê tê de bînitin. Destpêkê eger afretî niyeta hemlê hebîtin an dûgiyanbûnê hebîtin em şîret dikeyn ku xwe nûşa nûjdara xwe bidetin berî ku heyva Remezanê bihêtin. Bi taybet dê hindek fehs bo êne kirin, dê hindek pisyar jî jê êne kirin. Êk ji wa pisyara ew e dê bijne ku te berî nûke hemli dixwe, hemlê te yê êkê ye an te berî nûke hebûyne an ne. Hemli te berî nûke mişkîlek heye te, meselen te zixit, sukkerî, êşek berî nûke te heye îlacet mustemir tu diwergirî ku meselen wisa bo te bixwazîtin ku danê rojê jî wergirî an ne. Û nisbet hemlî jî dê hindek pisyar lê êne kirin. Erê hemli te yê berî nûke te îşkalek hebû an ne? Bo nimûne xîna te kêmi dibû, mişkîlek te zarokî hebû an ne? Bidayeta hemlê di rabîna te ya dijwar bû biketin ku tu pêdivî bî daxilî nexweşxanê bî an ne? Hindek fehs dê bo êne kirin, bi taybet dê sekene xîna wê. Ka mesela niqis dem heye an ne, heke xîna wê ya kêm bîtin, em hinde ca mihawele dikin xîna wê dirist keyn berî çitet fetra dugiyanbûnê de. Lewa em hemî gava heçî afretek bîtin, berî hemlê em nishet dikin xwe nîşan û ji darê xwe bidetin berî ku hizra dugiyanbûnê biketin. Piştî eger, belê eger em sekenê heke afretek hebît ya dugiyan bîtin û fetra remezanê dikevîte di nav dugiyanbûna wê de. Em dê Remezanê an dê wez'e kene ser dugiyanbûna wê. Em dê hesab kin şeş heyvit ewil an jî pênc heyvit ewil jî em şên hesêb kin û fetra du mahîkê. Çunku afret li bîdayeta hemlê hindek îşkal bûa çêdibin û hindekê teyn du mahîkê. Hindek afret jî kê teyn ji bîdayetê hêj berê hemlê mişkîleyê teyn îhtîmalet hemlê da bûana zêde bîtin. Rojî girtin û dugiyanbûnî gelek ji afretayê teyn vê pisyarê ji me dikin, Erê em dişên rojiya xwe bigirîn û em dugiyanîn, mişkîlek heye bo siheta min an ya hemlê min û zarokê min, em şên hindek nuqta bi wan a ron keyn. Hindek afretê teyn îhtîmala hemlê berî nûke jî ya dugiyan bûye û remezana xwe a girtî çi îşkal nebûye. Em dê hindek nuqata sekena afretê ka meselen dê şê dê elamat hene ku xwe li ber remezanê bigirîtin an ne. Taybet nûka rojiyê em dibînin çêdibît neştî wextê havînê ne dirêj bin îhtîmale têhna mirovî hin tosa dijwar nebîtin. Bi em dê sehkene weznê afretê û erê çend heyve li fetra remezanê de. Eger weznê afretê yê baş bîtin ya ya zeîf gelek nebîtin û çi êş nebin bo nimûne zixat, sukkerî, berînûke nebin. Heker heyvîdxwît ewilî bin di rabîn û êlênciya wê geleka dijwar nebîtin ku hindekit heyn êlênciyî di wana û di rabîna wa hinda dijwar e heta neşêd avê vexwtin dilê xwe radiketin. Hindekit heyn gehina radekê bi wana cefaf çêdibîtin daxilî nexweşxanê dibin da ku sêlanî wergirîn. Ekîd nesaxin ji tê haletên hosa em nesihet nakin rojiya xwe bigirin. Em tê bijnê tu mesela hinde îlacê heyîn vîtin tu wergirî îhtîmala danê rojê bîtin mesela rojî du sê cara wergirî. Ev in hosa em nesihet nakeyn an weznê wa geleka kêm e ku em şikka bên îhtîmala tesîrê zarokê wana biketin. Belê eger em tê bijîn bîdayeta heyvê dixwe. Çi elamatit nezîfê nînin, hemlê wê sihî ye, weznê wê yê baş e, zixtê wê û şekirit wê hindî me fehs bo kirin çi îşkal nînin em tê bijnê du sê rojeka rojiyê dixwe bigire. Eger tu bînî tu a gêj nabî, Wextî bi te danê fitarê geleka birsî nabî, tu dişêyî rojiya xwe bigirî. Belê pa wextî tu bangê didin tu fitara xwe dikeyî, mihawele bike xwarinê xwarina te bi taybet sê heyvin ewil û sê heyvin dumahîkê, şîna tu bikeye du sê wecbit gelekê desm û wecbeke mezin bîtin, mihawele bike ke pênc şeş wecbe zîbzî avê vexwe, sewaila gelek vexwe, xwarina xwe mitenewî ke, sihî ke. Fêqî di nav de hebin, xidrawat nav de hebin, da ser meîdê te jî giran nebîtin û da hemî xwarinê pêdivî bo zarokê te biçîtin. Wekî em hemî dizanin, jinikê di fetra hemlê de vêt hemî cûrê xwarinê wergirîtin, bigire êş meselen şîr bîtin, madê ku vîtamîn dî tê de bît, kalîsyûm û ew tê de bin, xwarinê wê wekî me gotî xidrawat tê de bin, yê omega tê de hebin. Em nesihet dikin. Lewa sewaila zêde ket gelek şirînahiya zêde neketin çunku îhtîmala roja danê rojê têhna wê zêde ketin. Wan xwarina nexwest ku bi rojê têhna wê pê zêde bîtin. Belê ev e heger bîdayeta hemlê. Du mahîka hemlê ji me hinde îşkalit heyn em dibijine nesax îhtîmala tu neşî rojiya xwe pê bigirî. Bo nimûne eger afretê sukerî hebîtin, zixit hebîtin an zixitê wê ne hindê kontrolkirî bîtin an ku zarokê wê îhtîmal e soner ya girtî tiştek bê ji zarokê wî biçekî zeîf e, weznê wê îhtîmal e an meselen soner kamil e wen ya girtî. Vê haletê her dîsa vêtin nexweş seredana nûjdara xwe biketin dê sehketa wez'ê wê. Hinde îlacit heyîn meselen em mihtacin bijine nesaxê dê wekî me gotî pitir ji danekê wergirîtin em bijine nesaxê rojiya xwe negire. Û her wesa wekî me gotî nesax muerrada di fetra dûgiyaniyê de hinde cara iştî hibotê bû çêbîtin. Eger nesax bizanîtin ya berev gêjbûnê çîtin an neşid rojiya xwe temam ketin em dê şên bêjinê rojiya xwe tu şê meselen negirî di fetra hemlê de û piştî hingê bi xwe tewîz key. Dîmînitin afret xwe heke heta sê heyvî jî bizanî ya şêt rojiya xwe bigire danê rojê pê nahesidin çi zerarê bigiredin me xwe heyvit exêrê jî çi îşkalet xwe ser nînin bes xas heyva exêrî em piçek nisihet dikin sewaila wana zêde keteke ser heyvit xwe yê dumahîkê bin. Eger afretî zarok bîtin û meselen şîr derbit şîrê xwe didete zarokî Em çin, mesela rastî hindek afiretê teyn wekî danê fitarê û heta paşîvê gelek sewaila wana vet xwe zanîtin şîrê wê başê bû biçîkê çîtin pê nahest şîrê wê yê kêmê dibit. Em şên bijinê rojî yê xwe temam bike. Belê pa eger bînidin şîrê wê berev kêmbûnê çîtin û neya mirtahet gel em bijinê na wela sewailê xwe zêde ke û temam ke ser yanî şîrê xwe bide te biçîkê û rojiya xwe Bişkêne din bu cara bê tewîz ketin. Nisbet afretê eger neya dû giyan bîtin ew jî hindek haletê teyn em mecbûrîn bijne wana ku rojiya xwe negirin. Bo nimûne eger afretek hebîtin dewra wê ya heyvan e meselen geleka dijwar bîtin tesîrê li dereca wê ya xînê biketin. Hindek yê teyn bo nimûne nahêlin bitlê xînê wergirtin hinde îlacê teyn bête wergirtin da ku xîna wê jî kêm bîtin û da ku Piçekê dereca wê ya xînê bête bilindkirin, îhtîmala mew'idê emeliyatê ya heybû, meselen bo fetreka nîzîktir bo ya danayê belê bi hinde îlacên vê wergire piştî hîngê bête niştegerîkirin. Vê haletê jî dam dibijine nesaxê çî dibît eger tu rojiya xwe bigirî, gêj bî an tesîra siheta te bête kirin wê fetrê jî da bête rawestandin û rojiya xwe bigirin. Hinde afret dê bijin manê em di fetra dewrê de bi xwe rojiyê nagirin, rast bêjtin belê hindekî teyên dewra wan a dikêşin îhtîmala pitir 10 roja fetreka dirêj yanî hindekê teyn meselen dê miheyer bin em va haleta dibijinê yanî tu mecbûrî hinde îlacê xwe wergirî di ev dewre bête rawestandin hinde halatet meraziyê teyn ku îlac îhtîmala pitir ji danekê bête wergirtin sê dana da ku bête rawestandin tesîra li siheta afretê neyête kirin heta ya pêdivî bû bête kirin. Înşela daxwaza saxî û selametî bo hemî afreta dixwazim û remezana we hemiya pîroz bît.